Endamê Konseya Rêveber a KCK'ê Zubeyir Aydar ku di heman demê de endamê KNK'ê ye behsa civata giştî ya 24emîn a KNK'ê kir û diyar kir ku divê aktorê serekeyên Kurdan bên van hev stratejiyeke hevbeş bidin avakirin û mafê Kurdan bidin parastin. Vê demê de civînekî vî rengî û nîqaşê ku hatîn kirin muhim bû û li vê derê de xala sereke yekîtiya neteweyî bî û bang hate kirin ku li demekî zûtir de konferansekî neteweyî bê çêkirin, ser wê hate nîqaşkirin zêde. Li vî warî de peyama Birêz Abdullah Öcalan, peyama Birêz Cemîl Bayik Murat Karayılan hat, peyama yekîtiyê hat, peyama gelekî partiyên di hatin, hemiya yê vê dê axaftin, wê çerçevê de vê ser vê rewşa nû hate axaftin. Vê demê de kombûna konferansekî neteweyî acîl e, yanî ku em hemî Kurd li cihekî kom bibin, hemû serokê rêberê Kurda li wê dê de cihê xwe bigirin, em stratejiyekî hevbeş çêkin, KNK ji vê re ji bo vê hatiye çêkirin, ji bo vê kar dike, ji bo vê li ev civîna henê jî bî wekî haziriya konferansekî ya mezin wî rengî hate çêkirin. Hêviya me ew e em bikaribin vê salê de wekî hedef em bikaribin vê salê de vê konferansê pêk bînin çunkî qedera me tê axaftin. Eger em nebin yek parçe parçe dikare biçe. Lê eger em bibin yek em dikarin yekdengî li hemî awayî yek stratejiyê bixebitênin û û dosta re yekdengî baxivin û cewaba dijmina jî bi yekdengî bidin. Her wiha Kurd lazim e yanî li cihanê de bêne temsîlkirin. Em miletek in derdora 60 milyon in em nayêne temsîlkirin. Netewên Yekbûyî de lazim e em wekî çavdêr bêne xuyakirin. Vî warî de pêşkêş hate kirin, biryar hate standin, miracaetên Netewên Yekbûyî bête kirin. Yanî keneke pêvajoyekî ya temsîlê jî dide dest pê kirin. Bi vî awayî û gelekî tiştê dijî ser zimanê Kurdî taybetî pir hate axaftin ser vê tiştê. Em bawer dikin civînekî serketî çêbû. Em ê wekî rêveberiya KNK'ê Encamê vê civînê bişopînin û tiştê civînê de hatîn biryar em ê ser bisekinin lê xebata herî.